Îro hilbijartinên rêveberiyên xwecihî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dest pê kir bi beşdariya 12 partiyên sereke li Tirkiyê. Li gorî Ajansa Al Anadolu ya Tirkî got biryara 57 milyon kes beşdariyê di van hilbijartinan de bikin. Lê 81 wîlayetên Tirkî got 194,390 sindoqên dengdanê hatine amadekirin li wan wîlayetan. Li gorî zanyariyên ARKê got hilbijartin îro demjimêr heftê sibehê li 32 bajarên Kurdistana Tirkiyê dest pê kir û biryar e heta çarê esrê bi dema Tirkiyê berdewam bike. Di van hilbijartinan de 12 partiyên Tirkiyê beşdariyê di hilbijartinan de dikin. Ji wan jî Partiya AKP û Partiya Gelê Komarî û Partiya HDP û Bizava Netewî û hejmarek partiyên din. Ev yek tê hevdemî gotinên Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan got ew ê krîza Sûriyê çareser bikin piştî bi dawî hatina hilbijartinên xwecihî li Tirkiyê, bi riya danûstandinê yan jî bi riya şer û meydanê. Erdogan herwiha diyar kir got piştî bi dawî hatina hilbijartinan ew ê giringiyê bidin krîza Sûriyê heta çareser bikin yan bi riya diyalog û danûstandinê yan jî bi riya leşkerî û meydanê.